Yanî niha we behsa rewşa Sûriyê kir. Sûrî alozî ne îro dest pê kiriye lê Sûrî kete qonaxeke nû de piştî ketina rejîma Be'sê û di şexsê serokê berê ê Sûriyê de. Yanî diyar e ku guhertinên gelek bi lez û gelek pê re nexşeyên nû têne xêzkirin di herêma Rojhilata Navîn de. Hem jî Sûrî di nava salên borî de her çiqasî wekî Rêveberiya Xweser û gelek hêzên demokrat hebûn ku ji rewşa kambax ya ku îro Sûrî tê de derbas dibe her û her tirs hebû ku Sûrî bigihe vê astê. Bi rengekî diyalog, bi rengekî çareseriya siyasî bigihine mafê tevahî Hem gelên ku li vir jiyan dikin hem hemû netew baweriyên ku heyî di ser erdnîgariya Sûriyê de. Lê ew eqiliyeta iqsaê ya ku bi sala me pê re jiyan kiribû heta roja talî ya çûyîna vê rejîmê her hebû.